Yek ji wan navên ku divê her xwendekarê Kurdî bizanibe qanatê Kurdo ye. Ew zanyarê herî bi bandorê Kurdnasiyê di sedsala bîstan de ye. Bi xebata wî, Kurdnasî di nava akademiya cîhanî de cihekî bihêztir girt. Ji bo Kurdên Sovyêtê, ew ne tenê zanyar bû, lê her wîha mamoste, weşanger û rêber bû. Jiyan û koçberî qanatê Kurdo, ku bi navê xwe yê Rûsî Kanat Kalaşeviç Kurdoev jî tê naskirin, di sala 1990 de li gundekî nêzîkî Qersê, li Bakurê Kurdistanê yê wê demê jî dayîk bû. Malbata wî, mîna gelek Kurdên herêmê, di salên şerê cîhanê yê yekem û qirkirina Ermeniyan de gelek zehmetî kişandin. Ji bo ku ji şerê li dijî hev rizgar bibin, malbata wî mecbûr ma derbasî Ermenîstana Sovyêtê bibe. Ev koçberî di jiyana wî de bûyereke veguherîner bû. Qanat di sîstema perwerdehiyê ya Sovyêtê de mezin bû, ku tê de zarokên pêxateyan dikaribûn bi zimanê xwe bixwînin û paşê biçin zanîngehên paytextan. Ew li Îrîvanê dibistana navîn xwend û paşê çû Lenîngradê, ku navenda zanistên Rojhilatê ya Sovyêtê bû. Hilkişandina akademîk li Lenîngradê, qanatê Kurdo kete Înstîtuya Zimanên Rojhilatê ya nêzîkî Akademiya Zanistên a Sovyêtê. Mamosteyên wî yên zimanzaniyê ji navên herî bilind ên Ewropayê bûn û wî bi rêbazên zanistî yên herî nûjen perwerde dît. Ew zû xuya kir ku ne tenê xwendekarekî baş e, lê her wiha lêkolînerekî awarte ye. Piştî qedandina xwendinê, ew bû mamoste û paşê profesor. Di sala 1952 de wî kursiya beşa Kurdnasiyê li Lenîngradê damezirand. Ev bûyereke dîrokî bû. Jî bo çara yekem, kursiyeke akademîk ji bo lêkolîna li ser zimanê Kurdî hate sazkirin. Ev kursî heya îro jî yek ji navendên herî giring ên Kurdnasiyê li cîhanê ye. Berhem û lêkolînên wî qanatê Kurdo, di jiyana xwe de zêdetirî sed berhem nivîsîne. Em ê tenê behsa hin yên herî giring bikin. Berhema wî ya bi navê Ferhenga Kurdî Rûsî yekem ferhengeke berfireh û zanistî ya navbera Kurmancî û Rûsî bû. Wî nêzîkî 20 salan li ser vê ferhengê xebitî û tê de zêdetirî 30,000 peyv hene. Ev ferheng heta îro jî di nava kurdologên cîhanî de pir bi nirx tê dîtin. Berhemeke wî ya din, gramer û ferhenga zimanê Kurdî ye, ku tê de wî hem kurmancî hem soranî bi awayekî berawirdî vekolan. Ev yekem xebata berawirdî ya sîstematîk a her du zaravayan e û nîşan da ku ew, herçend cuda xuya bibin jî, di rûyê yek zimanî ne. Karekî dinê pir giringê qanatê Kurdo, çapkirina destnivîsên Kurdî yên kevn bû. Berhemên Mela Mehmûdê Bazîdî, hin destnivîsên Ehmedê Xanî û çîrokên gelêriyên Kurdî bi destê qanatê Kurdo ji arşîvên Sankt Petersburgê derketin û bûn pirtûk. Bi vî awayî, wî zincîra zanistî di navbera nifşên cudayên Kurd de parast. Mamostetî û mîrat tişta ku qanatê Kurdo yekta dike, ne tenê berhemên wî ne, lê her wiha şagirtên wî ne. Wî bi dehan Kurdnasên cîhanî perwerde kirin, hem Kurd hem jî biyanî. Şagirtên wî îro li Rûsya, Ermenîstan, Almanya, Fransa û Iraqê profesor in û ev zincîra zanistî didomînin. Wî her wiha kovareke akademîk a Kurdî damezirand û ji bo Kurdên Sovyêtê pireke zanistî bi welatê wanê resen ava kir.
Qanatê Kurd û di sala 1985 de li Leningradê wefat kir. Lê mîrasa wî her gav zindî ye. Girîngiya wî ji bo me sê xal in. Yekem, kurdnasî akademîk. Berî wî, lêkolînên li ser Kurdan piranî ji aliyê rojhilatnasên ne Kurd ve de hatin kirin. Bi wî, kurdnasiya Kurdan ji aliyê Kurdan ve dest pê kir. Duyem, parastina mîratê. Wî tiştên ku bi salan li arşîvan razabûn, derxistin ronahî ye. Sêyem, perwerdehiya nifşanû. Wî nîşan da ku zanist ne tenê pirtûk e. Ew vegerandina zanînê di navbera mamoste û şagird de ye. Ji bo xwendekarên zimanê Kurdî, naskirina qanatê Kurd û naskirina rûyê dinyayî yê kurdnasiyê ye. Ew piştrastiyê dide me ku zimanê me, mîna her zimanê dinê cîhanê, hêjayê zanista asta akademîk e.